Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro ji we re behsa hinekî van însanê ku bi saxliqa însana dileyzin, eğitim nedîtine, mekteb nexwendine, ji wan re dibên hekîm. Tabî hinekî hekîm hene xelk ji wan feyde dibîne, ez ji temama re nabêjim. Em je baş fehm bikin. Ama hinek hekîm hene heqîqeten yanî maalesef sömürî dikin û ji xwe însan nexweş e, perî wî jê distînin, xema wan ji xwe nîne. Tu diçî ba hineka wala dibê ez heqê muayena xwe nastînim ama evan îlaca bikire bi çiqasî te 2 milyar. Evan îlaca tê bikirî çiqasî 5 milyar mîsalen. 5 milyar ne ti tiştekî ye jê re anî. Îca ez ser wî hikayekê dixwazim bêjim em aqilê xwe bişxulînin. Niha di sala 2002 bû Allahu alem. Yani ji vir 22 sal berê. Ez niha ana li gundekî Bismil li Meredanê me ez 2000 da hatime Meredanê va sala 24 ez Meredanê. Yani di salê em qediya ev olay çêbû ez wî bêjim. Li vir Mahmud heye nexweş kete ew çax bi zerkê ket. Tabii ana jî li gelek ca dibe efendim pişta guhê wan dibirin ji zimanê wan dibirin nizam çawa dikin vesaire baş dibin. Mahmud pirsî ket ew kê vir da wir da got wela ji te li filan derî neyse ez navê bajar jî navê gund jî nebêjim. Ew ka camêra nekim. Got wela sêda got min hîn kiriye li filan bajarî li filan qezayê wî filan gundî got pîrekî heye got kî bi esa wê dike dibê ama em çûne ji wir de em sax hatine em herin balê ez dergeha bibirim. Zivistan e. Zivistan e sar e. Xwedê zane cî ciya berf li erdê ye. Neyse pîqabka wan hebû. Ez im Mahmûd e. Hebê gundî Behyedîn û Mesûd em li erebê siwar bûn pîqaban em çûn wî bajarî em çûn wê qezayê û me pirsî me got filan gund got hûn ê herin tarîf wisa xweş me kirin temam. Em çûn ço gund ser rê em çûn tam ser rê em yanî gund li wir em sekinî me got wela hebe tune be bi Xwedê ev gund ev der e. Di heb sebî li wir bûn. Me got xwarzê ev gund em li vî gundî digerin got xalo ev der e. Ê de me got baş e me got me jî texmîn kiriye me got pîrekî li vir heye navê wê ev e zerkê dibire e got xalo em nas dikin em nîşanî we bidin me got e me got werin siwarên wela hatin siwarên Xwedê zane qenaeta min da 50 metre em neçûn. Yani mala jinkê nêz bû got ev e. Ê xwarzê me got nîşan bikin em got a mala wan vay me biçûna. Me got Xwedê emrê we dirêj ke Xwedê razî be got xalo ka perê me. Kuro perê çi golê me rê nîşan me da. Kuro law filan neyse em Mahmud rabû tişkî pere. Em çûn hundir rûniştin. Em çûn hundir rûniştin. Wek ana tê bîra min, wek ana tê bîra min zilamê jinikê sehpa wan şikiya bû bi piyê sepê re tornavîda filan çê dikir. Neyse em selam aleykum aleykum selam. Me got em hatine mala we ev e got e min ser çavê me got hatine hevalê me nexweş e ji bo zerkê gotin baş e. Wela em rûniştin jinik hat. Û kî ji we nexweş e me got ev ya nexweş e me nîşan da got tamam ka were. Jinik de Mahmûd jî Xwedê cara ji be ji wê qezayê cara qurabiye jî kirî, qurabiye jî anî dayikê van qutiyê mezin bûn falan got bira ew jî hediyê me be. Wala çûn oda wî alî Mahmûd hat ku her du pişta guhê wî me jê kiriye, biriye, çawa kiriye, pembû membû lê kiriye. Wala hat rûnişt neyse em piştkî man. Got Tabii ji mer gotibûn, ji mer gotibûn herin wirê hewza wan heye gere hûn têkevin hewzê ji hewza tebarik e filan yanî û ji bona ku hûn şîfa bibînin me got baş e. Wala em çûn wirê neçe jinkê em kir got bisa niha wê xweliyê bînin, xweliya ser ziyaretê xweliya tebarik e û xweliyê gere ev camêr di canê xwe bide û here têkeve wê hewzê û hûn ê herin wê wê baş be. Hani dibe ya xwe yê mirî kor e. Neyse em dî ketinêke yani em dî ketinêke em çûne. Mesela me got qey sadece wê bibire ew xwest. Nebî ji Mahmud re gotine ku tê herî û işte hewz heye û filan û bêvan. Xwedê heq şahide ez ana bêjim abartî nîne. Mahmud derxist tişkî pere got ma tu dî zarok û destê zarok av ya got me îna min 40 milyon e. Xwedê zane weka bêjim 4 milyar îro. Tişkî ecêb bû yanî neyse Mahmud dayekê piçkî ma yekî sebîkî xwelî anî. Sezke torbekî poşetkî xwelî anî. Xweda xwedê belkî xwelî xwe ji ser xwe janî. İdî mecbur Mahmud dibê zeman tişa bikim ez hatime mesela nî. Go jinkê got vê xwelî xwe te vekî di canê xwe bidî bikî weka herî şo te her ser hewzê avê te bikî canê xwe bidî û te teke vê hewzê xwe bişo ji bina ku tu sax bibî. Em rabûn çûn. Mahmud ab Mahmud lawkê got ka pere bidim. Kore pere çi got wala 10 milyon e viya 10 jî dawî. Dawî sebî. Em rabûn çûn we xanîkiye li cîkiye xanî heye. Hewt zika daye û derî girtiye. Pacekî vekirin mel pacê nir tava hewz li wir da heye. Kuro ka derî vekin wala kilît kurê muxtar aye. Ê ka gazî kinê bira were ne neyse wala gazî kirinê kurê muxtar hat kilît kere derî vekir. Na de derî veneke got ka hewqa pere. Kuro ew çima got wallahi hûn hewqa pere bidin ez derî vekim. Hûn hewqa pere nedin ez derî venakim yani. Neyse Mahmud rabû hewqa pere dake derî vekir. Mahmud ket tendir wisa sare wisa sare yani dev û çena meriv li hev dikeve. Ecêb sermaye. Mahmud paltoyê bavê xwe jî aniye paltokî qalind de betaniyê bi xwe re aniye. Qey jer gotine mesela me wa waqtine. Tê tekeve hewzê. Saet behsa hewzê tenê kirin negotine ku wê ava senaryo werin serê te û xwelî û filan bêvan. Mahmud ketiye hundir em jî li dervanê lêviya wî ne. Ez ewa ji xwe re em ji xwe re diçin tem nekengê Mahmud der ma ecelem ereba xwe pîqaba xwe siwarên herin. Wala me dî Mesûd çingî me dî çingînîk hat ez vegeriyam ku ava sîlekî li sebîkî xist. û bi guhê wî girti. Kuro Mesûd xêr e çitkî ji viya Mesûd bû nek Behedîn wala baş neb yek ji wan bû yanî. Tu çitkî ana got xalê ez de got derî digirt. Qefil li ser derî bû qefilê vekir îca wê qefilê bigirtina îca bi got naka pere xwe bidî ez ê derî vekim. Neyse kilîtê jê ser qefil vekirî ma. Mahmud derket. Mahmud derket. Dilerize. Lev û çena wî lev ketiye sare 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 sare. Wala me neyse ket erebê pîqavê. Ji te re bêjim betanî avêtin serê klîmayê vekirin filan bêvan em bi rê ketin eyb e eyb Mahmud Mahmud germ dibe. Gotin wele dostekî me alvira gundekî ye em herin ba mala wî em herin ba mala wî em ancax li wî germ ana soba miheqe pêxistî em neyse em çûn ba mala camêr wala pir kêfan dostê wan bû soba wan pêxistî bû tije êzing bû wala em cihê Mahmud ber sobê danî em jî sekinî ji me re çay anî nan jî anî camêr re filan ev peyman me hîkaya xwe ji re got. Got wala hûn belaş filtîne me got çima got wellahî qeflê li derva ser me girtin û eman yeman filan bêvan got wellahî di pacê de heqa pere nedî me em derî ve nakin ez me ji bo me ji me perê me eynê pirtir got îca min pacê de pere da wan ji bo derî li min vekin got de min da wan derî vekin hê ez derketim hatim. Îca vê hîkayeyê ji dûr û can hat serê me, hat serê heval mesela. Em ji pê re çûbûn mecbûr Mahmûd got ez wan tev bînim cî belkî ka ez baş bibim. Paşê jê re îlac hatin doktor ku ji Almanya jê re îlac şan baş bû falan. Îca gelî temaşevana em şêx bidin serê xwe. Îro teknolojî pêş de çi ye, îro tib pêş de çi ye. Yanî îro li xestexana modern cîhaz hene, aletê wan muezem in, tehlîlê wan muezem in. Li verê pêl digmê dike, li Amerîka kîja nexweşînê re çare dîtine hemen hîn dike, kîja îlac derte hemen hîn dike. Kongrê wan hene diçin kongra, diçin dewletê derva jî kongra ya. Yanî nû nû tişta dibînin, îcad dikin. Emeliyatek 20 sal berê kirine îro neeynîne berê hat xelaştin. Îro di vir de di vir de qulikî çê dike alet dikeve zike emeliyat dike dertê kes xwe pê nahese yanî. Îca ji bûna Xwedê elbette kî hinkî hekîm hene xe ji wan feyde dibîne elbette kî amenna. Ama em hişê xwe bidin serê xwe yanî. Em nexapandin yanî. Yanî ez tiştekî dijî di vir de bêjim belkî parî dirêj jî bû. Biraziyê min nexweş e. Babu 7 sal ser piştê. Xwedê cara cara jê re dua jî bikin. Navê Metîn e. Ser piştê tu xwarin tune, tiştek tune, avra mîdayê xwe dikine du saeta carkî me ma didin ke ew qas e. Xeberdan jî tune yanî. Neyse gotin wele li filan bajarî wî bajarê jî nebêjim yek hekîm ke ya pir entîke filan e bêvan e. Tabî birayê wî dijî nexweşîna wê heye. Çûn abê min û hinkî însanan gihîştin hevdû çûn wê derê çûn ba mala camêr. Camêr kî diçe eynî îlac dide wan tê hûn ê serê xwe sifir bikin herin ba berber nebî berber jî ê wan e berber jî ê wan e her tu çî ba berber jî xet siray daye sifir serê xwe bike û tu vê îlacê vî malê serê xwe wî ya jî îlac daye serî wî xistiye ê dî jî îlac serî wî xistiye wê çaxê çend sal berê du milyar jê sendibûn. Bi her diya çar milyar yekî dijî çûbû bû şeş milyar. Xweda Xwedê bi efendim viya ser piştê ye filan e bêvan e vesaire vê îlacê serê xwe û tê baş bibî tê rabî tabî bavî anê ewlad e acî ye keze ve got Xwedê ez herim bînim bira ew miraq bi mir jî nemîne û bira ew miraq bi kurê mir jî nemîne yanî de baş nebû nebû lê hema ca ku baş bibe weka ku xoce got lê ca ku vê golê maya bigire mesela û Xwedê boş derket mesela em hişê xwe bidin serê xwe. Em ji berê berê li gunda tineyî bû. Deseyekî dişkan yek li gund hebû hîn kiribû de îndî girê da li hev hat li hev nehat. Îro îro ortopedî uzmanî ortopedî hene ê şikandinê hene fîlm dinêrin vesaîre. Em aqilê xwe bişxilînin. Em neyên xapandinê em gune ne. Xweda ji we razî be. Xweda pêxember alîkarê we be. Xweda Teala huzûrê têke mala we. Bereketê Têke malê we sihetê, têke canê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam.